Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu û bi xêr hatin Xwedê Teala meha Remezanê bi xêr meha azakirina ji guneha Xwedê Teala me tev de muwefeq bike em rojiya xwe bigirin bi xêr û selamet Allahu Teala malê me bi xêr camî Xwedê Teala terawîhê me qebûl bike Xwedê Teala Ezze we Cel def'a bela ji me we tev de bike. Em tên ser fedla terawîhan û sunniyeta wê û hukma wê, hukmê wê û jimartina wê nake di di fiqha îslamî de. Pêxember aleyhi salatu weselam wek Îmamê Buxarî, Îmamê Muslim rîwayet kirin vê hedîse han. Bêje men sama Ramadan îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddem min zenbihi we men qame Ramadan îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddem min zenbihi. Bêje însan meha rojiya Remezanê bigire me'na ihtisaben me'na îmanen yanî zanê ku ev sewaba vê rojiya heye. Yani îmana billahî enne lihâzâ siyâmi cezâen we thewâben. Gerek însan eqîdeta wî zanibê ev rojiya digirê ferz a û xêr û bereketa wê nake heye û sewab ser heye û me'cûr e ne me'zûr e. Ev me'na îman e. We ihtisaben hêvî dike ku vê rojiya digirê jî sewabeke mezin Xwedî Teala pê hasil bike, Xwedî Teala jê qebûl bike. Însanê ku ev fikrê ha li balê heye ino rojiya Remezanê wê vê cezayê ha bîne û hêvî dike Xwedê Teala jê qebûl bike û însanê terawîha jî qiyamul leylê terawîha mirov bike îmanen û ihtisaben gufir lehu ma teqeddem min zenbihi. Çi gunê hene wê efû bê. Ehlê îmanê. Îmam Îbn Hucr Xwedê Teala jê razî bê di Fethul Barî de bêje Summiyet salatul cemaeti fî leyalî Ramadan bîterawîh. Bêje ev mêja cemaet di meha pîroz meha Remezanê navê bûye terawîh bêje liennehum icteme'û aleyha kanu yesterîhûn. Bêje wextê ku cemaet kirin zemanê Hezretî Îmamê Umer de bêje xwe rehet kirin îstîrahet kirin bû etterawîh. Welew lefzê terawîha Welew lefzê terawîha Pêxember sallallahu aleyhi we sellem lê nekiriye wek gelek însan derkevne ser vîdeo bêje terawîh tune ye, ev ên gotina han muxalifî sunneta Pêxember aleyhi selatu we selam. Pêxember kiriye weke niha me ji we re diyarî kin û kengê aleyhi selatu we selam nekiriye piştre Îmamê Umer kiriye û bû sunnetek sunnetê Îslamê. Belê. Îdir Îmam Îbn Hucr di Fethul Barî dibêjê me'na terawîh îstîrahet kirin, xwe rehet kirin heta bû et-terawîh. Belê. Bêjê fe'aleha n-nebiyyu aleyhi selatu we-selam. Pêxember terawîh kiriye, thumma bêjê salla n-nasu bi salatî. Bêjê pêxember kiriye, tenê kiriye û alemê jî dî ku pêxember aleyhi selatu we-selam terawîh kirina alemê jî kiriye. Bêjê fekethura n-nas. Bêjê pêxember wextê rokê dua kir alemê jî pir bûn û alemê terawîh kirin. Thumma ictema'u min el-leyleti el-thalitha şeva sisiyan bêjê alem an ya çara weke dirî îmamê îmamê Ebu Dawud îmamê Buxarî rêwayet kirin bê şeva çara aleyhi selatu we selam alem bê lev kom bûye ku bikin felem yexruc nebî pêxember aleyhi selatu we selam şeva çara derneket û cemaet terawîh nekirine. Ser terawîh nekiriye. Bijî felemma asbaha bijî wextê bû sibe weke gotin bi lîsanî hal ya Resûlallah te îşevê dî nehatî terawîh te nekirin ev mêja qiyamil leyl ya mêja Remezanê. Rabû got çi? Qed raeytu ellezî sana'tum bêjê min dît win çawa kom bûn û hat û li camiyê win pir çêbûn û li mêj kir. Felem yemne'nî minel xuruc bû nebû sebebê derketina min ez werim camiyê bikim mêjê îlla sebebê ku ez tirsiyam ku ev mêjê han we ferz bê. Pêxember şeva çara derneket îlla tirsiya ku li wan ferz bê. A em aleyhi selatu weselam negotiye wan nekin. Bejê we selatu we selatu me'u selatuha me'el cemaetî kirina terawîha bi cemaet eger îro camiyê hatine girtin li mal de jî cemaet xêra wê pê ye. Dok hedîsê derbas dibê bijê selatul reculi selatul nafilet selatul reculi linnafileti fi beyti xeyrun min mescidihi bijê sunnetê tu li mal bikî xêrtir e camiyê û çunku ev îro zeman camî girtiye. Gerek alem cemaet terawîhê xwe pêşiya zarokê xwe bikin, îyalê xwe bikin, xwe ji fedla cemaetê mehrûm nekin weke niha mî dine xuya kirin. Bijî fedla wê bi cemaet pirtir e weke hedîsa Îmamê Ehmed û Îmamê Turmuzî rîwayet kin. Bijî Pêxember gotiye Eleykum bil cemae Bijî berê xwe bidin cemaetê û û îyakum we tefrîqe û îyakum wel furqe Jev cuda nebin, jev furqet nebin. Fe inne şeytane me'el wahid Bê şeytan bi yekî re yekî dixapîne we huwe minel îthneyn eb'ed En şeytan dûr bê ku însan du musulman bigihin avdû. Belê. Ve men arade behbuhetel cenne, însan xweşiya cinnetê û firahiya wê dixwaze, felyelzemil cemae, bila cemaetê bê, welew xutbe bê, welew welew zikir bê, welew mêja mêj bê, gerek însan cemaet bê. Belê. Bêje Îmamê Buxarî bêje rewa enne men cema'en nase Umar ibnul Xettab. Bêje ê ku îlk defa cara yekemîn alem kom kirî di mêja terawîhe de Îmamê Umar bû. Xwedî Teala jê razî bê. Bêje hat û bêje dît got Ubey ibn Ka'b got wela ez dibînim got vanakê gişa bîdênê hevdû û li pêşa wan tu mêj kê xêrtir e. Bêje Ubey ibn Ka'b Got li Umer gotiye li pêşiya wan mêj bike û paşî Îmamê Umer Xwedê Teala dawî hatiye gotiye çi? Gotiye ni'me ni'mel ni'metu ni'mel bid'etu hâzihi. Bijî bid'eta weke vê bereket lê bê. Belê gelê Musilmana hukmê mêja terawîhe çi ye? Gelo ferz e yan ne ferz e? Hukmê mêja terawîhe sunneteke muekked e. Sunneteke muekkede sunnetê Pêxember aleyhi salatu weselam bêje aleykum bi sunnetî bêje berê xwe bidin sunneta min ve sunnetul xulefa'ir raşidîne min ba'dî wan xulefa'ê Mehdî Raşid wek Îmam Ebû Bekir û Umer û Uthman û Elî ev jî di riya Pêxember de ne sallallahu aleyhi weselem em ew tiştê ku dikin ji me re sunnet e. Çunku ev însanê hanakê ji çira nubuwetê birina û ji ke'niya Muhemmedî birina, ev însanê hanakê ne wek însanê êdî û êdî ne. Em zemanê ku nêzîkê pêxember bûn ew bûn. Vê ciha pêxember gotiye sunneta min û ê ku van sehabî han van her şê xelîfê raşid. Belê. An Ibnî Umerên Îmamê Ibnî Umer Abdullah Xwedî Teala jî bavî razî bê, bêje mêja bi şev Keyfîyetuha, Keyfîyeta wê çi ye? Mirov çawa bike? Mêj bi şev terawîha çar çar bike yan do do bike? Belê, me got hukmê wê nake, hukmê nake ne ferda, hukmê nake sunnet e û musteheb e mirov bike ji sunnetê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam xulefayê raşid e. Selatuha methna methna, bêje di duwa di duwa. Ev jî qewlê Îmamê Şafiîya ye. Îmamê Şafiî Xetîbê Şerbînê rîwayet ke di Muxnî Muhtac de. Bêje însanê terawîha çara bike bêje betala û jê qebûl nabe. Belê. Îmamê Ehmed jî Xwedî Teala rehma xwe lê ke dibêje mêja terawîha di do di do ye mirov çara jî bike betal nabe. Îmamê Ebû Henîfe û Îmamê Kasanî ji Henefiya di kitêba Beda'i'us Sena'e de dibêje Li cem Henefiya mirov kare çara jî bike bi terawîha cem wanakê qewlê wan qebûl dibe. Belê. Ve qale el-Kasaniyu min es-sadet el-Henefiyeti bêje ve yecuzu indena salatu et-terawîhi erba'an bi teslîme. Bê çar rik'eta bike bi silavekê jî çêdibe. Ema em bêjin însan di dua bike weke îro em bînin ya meşrû ya baş ew e. Mirov dua bike, Îmamê Cim Şafiîyan dua di dua dike. Ê Ethrem bêje Seeltu Ehmed ibn Henbel, bêje min pirsyar kir Îmamê Ehmed ibn Henbel derheqê mêja bi şev de. Belê mêja bi şev. Mirov çawa bike û mêja bi rov çawa bike. Qala sunneta dike. Ey nafîle. Feqal, Îmamê Ehmed bêje Emme lezî extaruhu Wetî ez tiştê ku ez baş bînim Selatul leyli methna methna Bijî mêja şev mirov di do di do bike. Ev nakê pir baş e. Û ya nîro erbe'en erbe'en ya nîro mirov çara bike çara bike. Belê Îmamê Newewî em qewlî nakê neqil dikin Ittefeqel ulema'u ala istihbabi selatit terawîh Îmamê Newewî di mecmû'ê de dibêje ulema giştik kelîmeta wan yek e bêjî mêja terawîha bi xêr û bereket e. Wextelefû Fil efdeli salatuha minferiden munferiden ew fî cemae. Bêje xîlaf heye di navbeyna we mirov mêja terawîhe tek tuk bike, tek tek bike yan mirov cemaet bike. Feqale Şafiîyyu, neqla qewlê Îmamê Şafiî Xwedî Teala bidê xatirî wî, bêje feqale Şafiîyyu we cumhûru eshabihî, bi tûnê eshabê Îmamê Şafiî û Ebû Henîfe, Îmamê Ehmed û ba'dul Malikîye û hin ji ulemayê Malikîye. Bêj el efdelu en ya baş mêja terawîha mirov cemaet bike kema fealehu Umer bin el-Xettab wek Îmamê Umer kirî. Yanî mana wê nake musteheb e mirov cemaet bike ne wacib e û ne ferz e. Yek te mala xwe tenê bê terawîhê xwe tenê bike jî qebûl dibe. Ema ya baş û ya dirust û ya bi xêr û bereket mirov cemaet bike Xwedî Teala Ezze we Cel Me bike ji însanê ehlê terawîhe, Xwedî Teala ji me tev de qebûl bike, Rebbê alemê rojiya me qebûl bike. Amîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemin.